جەژنا جەمایەیە لە لالشا نوورانی ئەف جەژنە ڕێوڕەسمێن خوێن تایبەت هەنە و تەوافا لالش دهێتەکردن و لاڤا و دوعاژی یەزدانی دکەن خێر و بەرەکەت لە تەڤایە جیهانێ هەبیتن. ڕۆژێن جەژنا جەمایê ji gelek welatan êzdî qesta pirzdiyeha lalisha nûranî dikin û tevlî rêwresmên ayînî dibin. Her wekû ew dene xoyakirin ku ev cejne gelek xweştir e ji cejnên borî û dixwazin êdî çi karesat bi serê milletê êzdiyan da nehêtin. Ez xelkê Serê Kaniyê Rojavayê Kurdistanê jiyan dikim li Almanya û ez hatim qesed kir Lalişa Nûranî bo xatira Xwedê û Cemayê midvê milletê êzîdî jî gekaribin derfet hebe hemû werin Lalişa Nûranî bibînin û rêwresmê xwe naz bikin bê ev rêwresim çima tê gêran û serçe esasî ji bo çi tê gêran. êzîdî em deha ji wan rikin îşallah baş bin rihet bin yanî pêşketî bin ji bo wan em tiştê baş û xweşxwazin eva. Ji aliyê ayînî ve vê cejnê pîroziya xwe heye û her kesê tewafa xwe ji dil û mirad biket wê bîte hecî. Lewmab rêjeka berçav jin û pîr û kal û zaro beşdarî rêwresmên tewafê dibin. Ev jî êkiş rêwresma ye piraseratê re sê cara baz didin yanî ew weka gunehê wan sivik dibin wisa û piştîngê derbasî lalişê dibin çine ziyaretî dibin kahniya spî. اف عيدا مثلا افش راسه حاجه يزيدين دينا مثلا انا لا لشيء انا حاجه اخو بس اوشك عيدا كوكبين اوشك يا مهمه يا مرزنا النقمه يزيد يا اوش هاش روجن عيدا يا مثلا بو جماعه الشيخ هادي بكتا خير ازدي شرقي شامي واهلي ماني وهر انسانه كيف بيشتغلني اجابه Milletê êzdî li tevaya cîhanê di rojanên cejna Cemayê da qesta pirzgeha lalişa nûranî dikin. Berawir digel salên borî û îsal bi rêjeka berçav xelkî qesta vî cihî kiriye. Kawa Emer Dengê Emerîka, pirzgeha laliş.